Bûyer FM. Ji Bûyer FM rastiya bûyerê binasin. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Bidin zikir û him tesbîha, terawîh û mêja şevê. Bidin zikir û him tesbîha, terawîh û mêja şevê. Pir bidin selat û selam ser pêxemberê ummetê. Pir bidin selat û selam ser pêxemberê ummetê. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan. Temaşevan û guhdarê Bûyerê FM silavên xwe da li we bin li ku û bi çi awayî hûn li me temaşe dikin û li me guhdar dikin jî em dibêjin êvara we bi xêr û xweşî bê digel bernameya Çirûskên Rojiyê. Guhdarên delal rojane li ser dirêjahiya heyva Remezanê demjimêr 5 û 10 deq hetanî nîzî saetekê yanî em bi hev re ne di riya vê bernameya han de bi Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo Em mijarên di derbarê rojiyê de tên hilbijartin û li ser diaxivin. Guhdarên delal em ê bi xêratina Seyda bikin û dest bi mijara xwe yê îro jî bikin. Seyda dîsa jî hûn bi xêrê hatin. Rehmet lê be te Xwedê xêrê bide te. Guhdarên delal ji bo tevlîbûna bernameyê di riya telefona erdê de 429 101. Em ê dema pirsa ew deh deq qurbik saeta dawî em ê veqetînin ji bo bersivdana pirsa kesên ku bixwazin Bi me re biaxivin hema di ribek saeta dawî de em hêvîn ku hûn tevlî me bibin. Yên ku li ser weşana zindî jî çi pirsên we hebûn hûn dikarin li ser Bûyer Erebî ji me re rê bikin. Em ê wê pirsê jî înşallah li cem xwe qeyd bikin, karibin Seyda jî bersiva wê bide. Hem jî di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4 di riya WhatsApp û Viber jî em karin bersiva we bidin. Em dîsa jî dibêjin 429 101 ev numera me ya erdê ye. Em ê dest bi mijara xwe jî bikin ji xwe îro jî. Em karibin bêjin îro mijara ku hatiye hilbijartin heyva Remezanê heyva rehmetê ye. An jî em bêjin şehru Remezan şehru rehme. Ji xwe di ayeta pîroz de jî hatiye dibêje wema erselnake illa rehmeten lil alemîn di Qur'ana pîroz de evaya hatiye û sîfetek ji sîfatê Xwedê Teala jî ji xwe er-Rehman e, er-Rehîm e. Hem jî Yanî em tev de dibêjin heyva Remezanê hedîsek jî dibêjin yanî wekû Seyda jî niha berî em derbasî stûdyo jî bibin hinekî em daxivîn me digot mesela ku nêw eweluhu rehmetun dibêje hedîsek heye lê ne wqasî dibêje xurt e. Dîsa jî em berê xwe din cem Seyda û em mijara xwe ji dest pê dikin Seyda dibêjin şehru Remezan şehru rehme. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم. إيكو خد تعالى سري قوتيا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فوقتها قلتنا رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله. يعني إنها إلا رحمة، يعني إلا الفر أداة حصر. حصرا. يعني حصرا انه پیغمبر عليه الصلاه والسلام رحمه. ما شاء الله. ف جباي في آياتي جرك يعني اي انساني مسلمان وني مسلمان جي زانبن انه شريعتا پیغمبر عليه الصلاه والسلام وقت بزحمتي تدنينا يعني تشدد تدنينا تمام جانب رحمة تدهنا صلى الله عليه وسلم. ونخاصم يعني وك أنا عبادات هذا يعني تشتيكو إنسان مسلمان بهاتيك الفاندن سواء الميج ولا روجي زكاة حج عبادات. Muamelat tev de avakirîne ser rehmê. Yanî îbadat dîsa em dike bêjin yanî temam berê însan didin başiyê. İnne salate tenha anil fahşai vel munker ve men lem tehun salatu anil fahşai vel munker fela salate leh. Rojî men lem yed'a qewle zûrî vel amelî bîhî fela hacete lillahî fî en yeda'a ta'amehu ve şerabeh. Fe zekat canibê feqîra pêk tênê. Pêxember aleyhî selatu weselam wextê Muaz şiyande Yemenê jê re şiyand go ew jê re nivîsand go go murhum bi bi sadaqatin tu'khadhu min aghniyaihim feturaddu ala fuqaraihim. We hec jî diçûn berê xelk diçûn ji bo xatirê weke tu bê feqîrê Mekke hebûn feqîrê dirê de temam mistefîd bûn. Fe temam îbadat avakirîna ser rehmê. Û di Îslamê tevî de Weke hendî ayeta Quranê me got yanî Xwedê dibêje we me erselnake îlla rahmeten lil alemîn. Yanî alemîn dibê alemîn cemî el ewalim. Yanî min el alem el ins û min alem el cin we el heywanat we el nebat û heta alem el cemadat. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam Ji rehma wî ne Şefîq, Reûf, Rehîm bil mu'minîn bû. Dibê carkê ser çiyayê Uhud sekinî bû, di bin lingî de heje heye. Ew di hedesek dî de got ser Uhud, got Cebel Uhud cebelun yuhibbuna we nuhibbuhu. Yanî heta helaqet hijêkirin bi cemadata re çêdikin aleyhî selatu weselam. Yanî ev na ji me re ino em însanê misilman Pêxember selam qudwe ye. Ino ez çûm edrêkê re çûm yanî meselen cihek heye muxassasa meselen salikek zibalê tê de heye. Çima ez ê çim bişkênim? Ez çûm hedîqekê ez ser kursîkî ez rûniştim. Ma çima ez ê xirab bikim? Resîfek heye, darek heye. Ev nîşana wê wilo. Yanî nîşana wê yanî ino rehme ji hemû tiştî re. Fedî însanê misilman Divê vê vî silûkî li ku dirê bê? Tu herî Ewropa tu li nav kî de bê, tu li cem kê bê, gerek silûkê canbê însanî û rehmê weke dînê me emir kî me ro bidê xuyakirin. Fe pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê tekîden ser gotina Xwedê Teala ya bêje we ma erselnake îlla rahmetil alemîn dibêje innema ena rahmetun muhdat. Yani Xwedê Teala ez hediyek kirme diyarîk rehm ji ummetê ji insaniyetê tevî re. Û Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam innema yerhamullahu min ibadihi erruhema. Di vir di Remezanê de em mesela rehmê em beşiya di aliyane di canibane. Eno canibek jê eno Te yanî te ehlê rehmê yî, yanî tu te rehmê dikê heta ku rehme li te bibarê. Rehme yanî mutebadil e. Yanî rehm taban hemû ji cem Xwedê ye. Welakin însan divê tiştekî bikê baş ku bibe ji ehlê rehmê. Ku ku Xwedê Teala jî rehmê lê bikê. La yerhamullah me la yerhamullah men la yerham. Xwedê Teala rehmê li wî nake ew kesê ku rehmê nake. Fe ev ji vî hedîsî yanî divê em heta ji me were em tadêm nekin. Yanî em dûrî zulmê bin, dûrî tadariyê bin, dûrî tiştê xerab bin. Em canibê rehmê weke dînê me emir kirî em bidin xuya kirin. Xwe dibêje irhemû men fil ard yerhemkum men fis sema. Temamen irhemû men fil ard yerhemkum men fis sema. Fe Xwedê Teala dibêje welewla fadlullahi aleykum ve rahmetuhu ma zeka minkum min ehadin ebeda welakinnallaha yuzekki men yeşa wallahu semiyun alîm. Welewla fadlullahi aleykum ve rahmetuhu. Yanî hemû tişt di vî kewnî de bi rehma Xwedê dimeşî. Yanî enfasê te bi rehma Xwedê ne. Gavê te bi rehma Xwedê ne. Nezera te, sem'a te, Gotina ev zimanê te, ev nutqa te der te çexilê heme bi rehma Xwedê ye. Siheta te, ev kewn heme. Wek aniha çawa yanî hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibê Xwedê Teala dibê rehm çêkir kire sed behr. Hedîsê de dibêje Innallaha xaleqa mi'ete rahme enzele minha rahmeten wahideten ilel ard. Beyne el-cinni wel-insi wel-behaimi wel-hewam fîha febiha yetaatafûn bi wê qismî tenê we biha yeterahamûn we biha ta'tifu el-wahşu ala welediha yanî ana wextê carinan bînin wilo ev eflamê ilmî de yanî tu dibînê wilo ser heyata heywanata mirov dibêne ecêmayî ew timsah ê ku karê wilo heywanekî sax bixwe ew wî dike qet Ew şêr, ew piling ê ku lo yanî cildê weke dibê temesîha mufteris dibînê dirajê çêlîka xwe û dixê nav wa nefsa wa dinanê ku pê cildê timseha qut dike û û atfê ser dike bi heys ino lo bi rehm weke ino dike neqebîna weke dibê sfincê de û ji cihkî dibê cihkî. Kî ev rehme peya kiriye? Kî ev tu dibînê ev zaroka hanê, ev ev heywanatê hanê çawa rehmê li çêlîkê xwe dikin? Ev timam, ev kewn timam bi wê rehma Xwedê Teala ew yek tenê, behrek tenê ji sed behrî. Ew not û behrê dî çi ne? Not û neh behrê dî. Ew na dibêje dibê we exerallahu tis'eten we tis'îne min rehmetihî yerhemu bihî îbadehu yewmel qiyame. Allah. Fe însanê misilman wextê wek vî hedîsî his dike, ji xwe divê ti car ye's meror çênebe min rehmetillah. Belê. Ve ennehu la ye'su min rehmetillah illa el-qewmul xasirûn. Însanê misilman wela yeqnetu min rehmetillah. Wela teyesu. Wela teyesu. Yanî ti car ye's pêr çênabe. Ji ber wilo hedîsek xweş li ser pêxember hatiye aleyhî selatû weselam dibêje dibê dibê Xwedê Teala şanî kiriye meşhedek ji meşahidê yewmil qiyame. Dibê di dotên roja qiyametê. Dibê yek ji wana dibê berê her her tika musteheqê cehnemê ne musteheqê ezab in. Dibê melaîket berêyekî din cehnemê dibêjin dibê bware dimeşê. Xweş bware dimeşê, dimeşê, dişê. Dibê êdî xwe hişk dike, xwe diexirênê, xwe dê paş. Dibêje, dibê Xwedê Teala bêjin, dibêje melaîketê xwe dibê ka jê bipirsin, çima nê wilo dikê? Ji her dika bipirsin, dibê çima ê ewil xweş meşî û ê diwa xwe diexirênê û xwe asê dikê? Dibê gotin yê ewil te çima ewlo kir? Got wellahî ez zanim min gelek bêemriya Xwedê kiriye û min gelek masiye kiriye. Fema li vê dirê jî ez karim masiyayî bikim. Ez meşîm yanî. Wê berê min bidin ku dê ez ê bar bimeşim. Melaîketê Xwedê ne. Erê. Got ê di dua gotinê got tu çima xwe hişk dikê dixwe asê dikê? Got min digot rehma Xwedê ji gelkî wilo bêhtir e, meztir e. Fe dibê Pêxember selam keniye vê hedîsî re. Erê rast e. Fe însanê mu'min daîmen yanî husn-i zan bi rahmetillah azze ve cel cemî heye. Yanî bikeve tengayîkê de yanî hêviya wî bi rehma Xwedê Teala ye. Daîmen belkî inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Xwedê Teala ekidandiye. Yanî belkî tengayî de Xwedê Teala Ew der ew mihnek bê kiriye minhe, kiriye ji wê mihnê, ji wê tengayiyê belkî rehmek li pey heye. Bes em pê nizanin ji hikmeta Rebbil Alemîn. Fe mesela Remezanê û ew berî wê ne Xwedê Teala dibêje Thumma kana min ellezîne amenu we tewasaw bis sebrî we tewasaw bil merheme. Wesfê însanê mu'min de ye ino însanê misilman Emrê hevdu, wesiyeta hevdu bi rehmê dikin. Belê. Yanî însanek ku haşa em bêjin ji Xwedê netirs bê, ji Xwedê natirsê, tu bibînî daîmen şer jê diçe û weke dibê fitinê dike, gelaciyê dike, sebê dike, hinek hevdu bikujin ê wî bi kêfayî tê. Ev ne dûrî îmanê ye. Mesela ino xîba û nemîma û tixişê bike, haşa te tadariyê bike ev temam Yanî ne ji rehma Îslamê ye. Ji ber wilo Îslamê ev temam yanî ev exlaq kerihandina, dûr xistina. Ya eyyuhellezîne amenû ictenibû kesîren minezzan inne ba'dezzannî îsm ve la tecessesû ve la yextab ba'dukum ba'da. Ev temam ji bo çi? Ji bo buxd, kîn, huqd, edawet, hesed nekevê dilê me de. Xwedê Teala wesfê mu'mina dibêje dide wextê dua dikin dibê Rabbena la tec'al fî qulûbîna ğillen lillezîne amenû. Bere dilê me daîmen dagirtî rehme bê. Seyda ğil çi ne ji bo wana mesela yekî ku. Ğil yanî kîn û huqd in. Yanî tu ya Rabbî tu huqda kesî tu nekê dilê me de. Yanî însanê misilman dibê dil dilpak e, dilpaqij e, dilê wî dagirtî rehme ye. Hes hesedê ji kesî nakişênê, huqdê ser kesî nakê. Heta dibê carkî Pêxember aleyhî selatû weselam dibê dibê carkî rûniştiye di nav eshaba de dibê gotiye seyexrucu aleykumul ana reculun min ehlil cenne. Dibê gotiye aniha wê zilamek di derve derbas bibe. Taban Xwedê Teala gotiye wema yentiqu anil hewa in huwa illa wahyun yuha. Pêxember aleyhî selam tişkî cem xwe nabêje illa Xwedê jê re gotiye. Dibê gotiye seyexrucu aleykumul ana reculun min ehlil cenne. Dibê hemû rabû man meyzinin ka ev kî ev ê ehlê cennetê. Wa tesewir dikir ino sehabîk ji vayê xuyayiya evê ku mêjê wa zehf in, evê ku sedaqata geleka dikin, evê ku meselen emelê wa gelek e. Dibê fexereca aleyna reculun yanî ji amet sehaba yanî leyse lehu min el amelil kesîr. Ne sedaqatî hebûn feqîr bû bîmana. Gelekî heta yanî weke tu bê li camiyê weke vayê dî nedima û li sohbeta pêxember aleyhî selatû weselam diçû şixulê xwe keza. Fe dibê roja di duwa jî pêxember aleyhî selam gotiye seyexrucu aleykumul ana reculun min ehlil cenne. Dibê fexereca nefsel recul. Dîsa nefsa wî zilamî. Dibê roja siya jî nefsa bîşaretê de. Got zilamek ji ehlê cinnetê. Dibê rabû Dibê Abdullah ibn Umar dibê gotiye wellahî ez ê herim beyzinim evê ku Pêxember selam ev sê roja lev û lev mizgîniya cinetê diyê de ka çi dike emelî çi ye heta ku ez ez wek wî bikim ji bo ez jî bibim ji ehlê cinetê. Dibêje dibê rabû çûye cemê û li uzrek qedimandiye gotiye ez û bavê xwe nelevin yan weke dibê hucete kiriye ino ji bo xatirê li cemê bibî tê gotiye ehlen we sehlen kerem ke elmuhim cihê wî daniye raza hene. Ew êvarî narazê muraqebayî dike ka bi şev dirabê, ka çi îbadetê dike, çi dibêjê, heta ku wilo bûye musteheqê ehlê cinnetê. Fudûl pêr çêbû. Belê. Dibêje di dibê roj şeva ewil meyzan tiştekî wî yanî zêde nîne yanî. Yanî berî fecrê bi kêlîkê dirabê destmêj digirê, qiyamul leyl di rik'et kirin û tê camiyê pey pêxember dimêj dike aleyhî selam sibehê Paşê dixwe û diçe şolê xwe. Roja godeka belkî îro teban bû, îro emelî min nedît ew emelê ku dikê heta bi sebebî ketiye cinetê de. Dibê rabû şeva dî jî nefs el hal. Dibê şeva siya dibê rabû nef weke tiştek zêde nedîtiye yanî ne sedeqatî zêde ne, ne îbadetayî zêde. Dibê rabû got rabû jê pirsiye talîkê xwe negirtiye gotiye Pêxember aleyhisselam sê roja lev û lev gotiye yexrucu aleykum reculun min ehlil cenne û her ti derdiketî. Te çi dike heta ku Xwedê Teala ev ev fedla hedayeta? Dibêje dibê wellah wek te dît tişkê min nîne. Yanî heta feqîr e sedeqat jî nînin bidê û îbadeta wî jî weke dibe wek xwe ye yanî. Dibê bes tiştkî tenê li cem heye. Bê ew çi ye? Dibê wextê ku ez dirazim ez serê xwe dideynim ser belgê xwe La ehmilu el-buğda fî qelbî ala ehed. Ebeden. Dibê ez min huqd ser kesî ez nakişênim. Ez di wextê serê xwe dênim ez bê ya Rebbî hinek di heqê min de jî şaş bûbin min ew efû kir. Fe bi vî sebebî ji ber ku ehlê rehmê bû yanî kîn û huqd lî de nebûn Xwedê Teala ew kir ehlê rehmê. Fe yanî no di Îslamê de rehm wacib e heta ser nefsa te ser nefsa te Pêxember aleyh selam dibêje carkê dibê sê zilam hatin mala Pêxember aleyh selat weselam dibê rabû pirsa îbadeta Pêxember kirin aleyh selat weselam dibê wextê pirsa îbadeta wî kirin û pîreke Pêxember aleyh selam ji war gotin inu îbadeta wî bi vî şiklî ye yanî ka çi dike li malê dibêje dibê hedîs dibê keennehum teqalewha yanî hindik dîtin îbadeta Pêxember selam li ber îbadeta xwe dibê çima dibê ewil got Innî eqûmul leyle we la enam. Ez bi şev hemikî dirabim û ez narasim. Dibe ê di dua got, go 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 e la etezewecun nîsa. Go ez Sond xwaribû. Jina nayênim ji bo xatirê min mijûl nekin ez bimênim muteferrix ji îbadetê re. Ê siya dibe me Ez salê we qet ez bi rojî me. Ez nafitrim. Wextê Pêxember selam hat jê re gotin dibê çûye ser minberê. حمد الله وأثنى عليه ثم قال ما بال النفر القوم الثلاثة ew her sêkê ku hatine çi bela waye wilo dibêjin أما إني والله أتقاكم لله ez ji we hemika bêhtir ji Xwedê ditirsim ولكني أصوم وأفطر وأقوم الليل وأنام وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. Ê ku ne ser suneta min riya min bê ne ji ummeta min e yanî. Fe bi xeletiya xwe hisan eno keeno yanî fe yanî di îslamê de hemî yusra, rahme ye. Yanî heta di rahmê divê tu bi nefsa xwe bikî. Tu bi ê dora xwe bikî, zarokê te. Lez û bez û munafese û ew. Belê. Dorê te, zarokê te, pîreka te. Yanî keeno yanî di îslamê de eno wela bêjin tiştek tê nîzamî wek îslamê heq el mer'a nehefizandiye. Pêxember dibêje insan bi xeyr û luqmetin tadauha luqma tadauha fî femî ehlîke. Wextê te ev niha dibêjine de bi weke bi mustelehê nû dibê el uslûb el romansî. Belê rast e. Dibê yanî ew geza gepa nan Ku te bixê bi destê xwe bixê devê pîreka xwe de. Belê rast. Lo wek dibê hijêkirin mewedet, rehme ye. Ev na ji rehme ye. Belê. Heta dibê dibê bê Seyida Aîşa dibê wextê qedah avê dive xwar dibê Pêxember selam li şûna devê digere devê xwe didanî şûna devê ser qedahê yanî ev kan yanî rehma Pêxember aleyhî selatu weselam. Ew ewê dibêjin Romansiyet, kek romansiyet gehayek heye kiyakî wek ya Pêxember aleyhî selatû weselam. Fe ev temam ji rehma Îslamê ye. Belê rast e. Seyda em bên mijara me îro li ser rehmê ye. Dilovanî yanî. Em bên dilovanî ew rehma han di heyva Remezanê de. Ew yanî tiştên xalên hevbeş di navbera wan de. Di navbera heyva Remezanê û rehme em bêjin dilovanî. Belê. Yanî wextê Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam. Yanî bimana furida. Kema kutibe alellezîne min qablikum. Yanî ji bo xatirê dibê eno hûn dilê xwe bi xwe neşewitênin. Hin berî we jî. Hin berî we jî min ferz kiriye ev. Kema kutibe alellezîne min qablikum. Hûn zanibin ne hûn tenê yanî ev îbadet ser we ferz bûye. Yanî eno Xwedê Teala weke dibê di canibê teşrî'ê de di emr de di nas de Ser me sivik dikê. Wextê ku ferz dikê sivik dikê. Wek wextê carna wilo mesela kurmancî te şixulkî bidê pêşiyayekî tu bêje yala şixul şêr e bes ku te xwe pê kir dibê rovî. Ji bo çi tu tehfîz e. Tu şixul pêşiyayî sivik dikê. Welillahil meselul a'la yanî Xwedê Teala dibêje me Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qablikum. Bêze ne hûn tenê bûn. Eywa tehwîn ser me sivik dikê. Ji ber ku ne hûn tenê we rojî digirt. Ê berî we jî rojî digirtin. Yani ji bo em em tê xwe neşirin em bê wela umeta pêxember aleyhî selatu weselam umeta îslamê hema em tenê rojî ketiye zûkirame de na. Xwedê gotiye kema kutibe alellezîne min qablikum. Û ji me re gotiye rojî ne mucerred in wela min ser we ferz kiriye Ji bo xatirê hûn tî bibin û hûn birçî bibin, hûn biteebin, hûn xwe mehrûm bikin. Na, gotiye ne ji bo wilo ye, gotiye leellekum tetteqûn. Ji bo bi vê rojiyê hûn ê bigihin Xwedê Teala. Teqwa. Yanî nima wesari'û îlâ mexfîretin min rabbîkum. Musarae divê. Rê, rê. Se'î divê. Belê. Fe wextê ku Xwedê Teala emrekî me dike û em îstîcabe dikin, Ew ji bo mesleha me ye, rehme ye bi me. Weke Xwedê Teala dibêje, dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû stecîbû lîllahî we lirresûlî îzâ de'âkum lîmâ yuhyîkum. Yanî ev îstîcabe emrê Xwedê wextê em dikin, ew ji bo saxbûna me ye, ji bo menfeet ji me re ye. Baş e ji me re yanî. Ana rojî rast e, mesela me piçkî tî bibin, piçkî birçî bin, meşeqet heye. Welakin taliya wê çi ye? Menfeeta wê ji me re ye. Taliya wê ne, Pêxember dibêje aleyhisselam, Lissaîmî ferheten, ferhetun inde fitrihî we ferhetun inde lîqaî rabbî. Ew roja wextê ku tê. Yanî aniha ino çiqa meşeqet hebê, ew hedîsek Pêxember aleyhisselatu wesselam dibêje dibê dibê yu'ta bi en'amî ehlil ard. Ê ku herî xweşî dît. Yanî di heyata xwe de yanî feqîrî nedît, meşeqet nedît, te'b nedît. Ana wek hinek hene yanî têr in. Diçin kûja welatî şaleheke wa li wir heye. Diçin kûja welatî findiqek wa li wir heye. Vêlek wî li wir heye. Diçe siyaha. Yanî xweşiya dinyayê temam kirine. Tiştek ji tişkî mehrûm nebûne. Dibe yu'ta bi en'amî ehlil ard. Dibê feyuğmesu ğemseten finnari thumme yuxruc. Bes wilo weke dibê kurmancên bê wî noq dikin û wî derdixin. Dibê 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 jê dipirsin hel raeyte neîmen qet? Te xweşî di heyata xwe de dîtiye? Dibê na la wallah. Dibê min xweşî nedîtiye. Bo yê kêlîkê, bo yê lehzê. Fe we yu'ta bi eşqa ehlil ard. Ê ku yanî ti xweşî di heyata xwe de nedît. Weke hinek carna wilo di heyatê de yanî piçûkaniya xwe di ezab de bin, dizewicin di feqîriyê de û di rezîliyê de û di û perîşaniyê de û weke tu bê zarokê wan a muşewwe derdikevin Xwedê Teala wa îbtîla dike heta dimirin Lehzek xweş di heyata xwe de nabînin. Dibe yu'ta bi eşqa ehlil ard feyuğmesu ğemseten fil cenne thumma yexruc. Bes wî wilo dikin cennetê de wî derdixin. Dibe thumma yus'el hel ra'eyte şeqa'en qet? Te xweşî di heyata nexweşî di heyata xwe de dîtiye? Dibe la wallah min nexweşî nedîtiye. Fe însanê misilman wextê ku Di rojî digirê, rast e, piçekî tîbûn, birçîbûn keda, welakin em vê vê tiştî dêrin bîra xwe, eno ez tenfîza emrê Xwedê dikim û labid eno ew mesleha min re ye. Sibe Xwedê Teala wê min pê biewdêne, wê ecir bidê min ser vî tiştî. Peşber wilo Xwedê dibêje hedîsa qudsî de dibê kullu amel ibnî Ademe leh illa sewm fe innehu lî we ena eczî bihî. Rojî Dibê emelê însan timam ew ji ji wî re ye, ji xwe re dike. Ema rojî ew na dibê fe innehu lî. Yanî ino Xwedê Teala çima ev ulema ser şerha vî hedîsî ino heta rojî jî ji Xwedê re ye û emelê dî jî ji Xwedê re ne. Mêj jî ji Xwedê re ne û sedaqat ji Xwedê re ne û îbadet tev de ji Xwedê re ne. Dibê ji ber ku rojî fe innehu dibê yemne'u Min taamihî we şerabihî we şehwetihî min eclî. Belê. Wî digihênê dereca wek me gotî îhsan en te'budallahe keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yerak. Fe fe dibêje illa sewm fe innehu lî we ena eczî bihî. Fe yanî însanek aniha ku di daîrekê de bê ê mudîrê ê ku reîsê qismê te bê wela ez ê mukafeekî ji te re serf kim. Tu çi diweqeyêne yanî tu bêje meselin belkî 3000 wereqe ji min re serf kê mukafeek îla axirî. Teyib wextê ku bêjin wela mudîrê wê muessesê wê te kafeênê. Ekîd e tê bêje wela Mukafea meztir e. Me'an tu şixulê 15 20 hezarekî ye ekîd e mukafea wî. Tayî bêj wextê bêjin te bê wela wezîr dawa te kiriye ji ber ku dixwaze te bikefêrê. Tê bêjin me'ane tu muka wextê bêjin te mesela reîs dixwestiye. Fema baluke enu Xwedê Teala dibêjê te. Dibêjê fe innehu lî we ena eczî bihî. Ca bi xelata Xwedê çi? Çiqas çiqas yek di weqayê de kerema Xwedê Teala? Gelekî. Jûlo bêhtir. Wesi'et rahmetehu kulle şey. Wesi'et rahmetî kulle şey. Fe cewanibê rehmê di heyva Remezanê de gelek in. Yek ji wana yanî ino Xwedê Teala ayetê Qur'anê di ayetê rojiyê de gotiye Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Ev ayet subhanallah di mesela rojiyê de hatine. Fe mesela pîreka hemil, pîreka zaroka xwe şîr dê, Însanê musafir bê, însanê nexweş bê, eshabil e'mal şaqa ew qiyasen ser ê xitiyar ew ê nexweş. Ev temam ji rehma Xwedê Teala û ji rehma yanî Îslamê ino uzr daye vana ser wana sivik kiriye. Gotiye min kana maridan ew ala sefer feidetun min eyyamin uxer. Wê bifitirê. Ew pîrek wextê ku zaroka wê na mihtacî şîrê wê naye û bi têrê neke, ew wacib e bifitirê. Yanî wextê ku nefitirê gunehkar e, ne bes xudan ne xudan xêr e. Divê bifitirê wacib e. Ji rehma yanî Îslamê di Remezanê de eno şev û roj yanî negihande hevdu yanî eno weke tu bê wesil el nehar bin nehar ew nehar bil leyl Bi rojî. Ji ber ku dibê berê dibê çê nedibû însan herê yanî cem pîreka xwe jî heta bi şev jî di Remezanê de. Dibêje dibê di heyva Remezanê tevî de çê nedibû. Fe piştre Xwedê Teala ev hukm nesix kir, Got Alîmallahu ennekum kuntum textanûne enfusekum fel'ane başîruhunne webtexû webtexû ma keteballah. A ino ji rehma Xwedê Teala ev jî ji rehma Xwedê Teala ye. Ji rehma Xwedê Teala ino yanî gelek deriyê mexfîrê di rojiyê de vekirine. Yek ji wan e men sama Remedane îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Derîkî dî yê mexfîrê û rehmê rehma Xwedê Teala men qame Remedane îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Derîkî dî ê rehmê, Men qame leyletel qedri îmanen we ihtisaben ğufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Remedanu ila Remedan mukeffiratun ma beynehun iza ijtunibetil kebair. Yanî gunehê di neqebîna xwe de efû dike. Iza uxtilla ev tiştê mezin şirk û sihr û qetlin nefs û ev tiştê mezin tê de nebe wekî dî Xwedê Teala çi gunehê heye efû dike. Ev temam ji deriyê rehmê ne Xwedê Teala vekirîne. Ji rehma Xwedê jî di Remezanê de tasfîd şeyatîn ino di heyva Remezanê de ji ber ku heyva îbadetê ye cemî enwa îbadata diçe milênê Remezan. Rojî, limêj, zekat, weke tu bê sedaqat îla axirî. Qiraat el-Quran, zikrullah ev temam. Fe fe ji ber wilo Xwedê Teala keeno bêjê me di hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam Dibe îza dexele Remezan futihat ebwabul cenne ve ugliqet ebwabun nar ve suffideteş şeyatîn. Fekeno Xwedê Teala ji me re dibêje dibe va min ew ew sebeba ku hun yanî dikin huccet yanî inu ji guneha re va hate girtin. Şeytan tên qeydandin tên girêdan. Girêdan. Fe ew ew huccet nema. Ka vêca Weke tu bê şanî Xwedê bikin ka hûn çi karin biqedimênin ji îbadeta. Fe li vir ev jî derî ji deriyê rehmê ye ino di vê heyvê de fe insanê insanê misilman yanî di vê heta wilo di eser de hatiye dibêje dibê heger men haddese nefsehu ennehu iza xaraca min remedane seyaudu ila ma kana aleyhi yanî guneh dikirin ew tiştin dikirin di remezanê de terk kirin Û dibêje bes hema Remezan xelas bibe ez ê vegerim, dibêje fesawmuhu aleyhi merdûd. Dibê ew rojiya wî na li nav çavî dikeve. Xwedê jê qebûl nakî. Yani doh yekî ji min re digot, digot wela min yek dît, digot digot dixam nakî ana wê Remezan xelas bibe. Yani ji niha de Tewaud dike. Tewaud dike eno ez ê vegerim wa eno ana ez mehrûm bû min. Fe li vir weke dibê şeytan hatin girêdan. Fe teyib insanek bêje Wextê ku îzen çi manê însanek şaşî însan şaşîtiya dikin, dikevin guneha de çi manê me'nû şeytan girêdayîne ew en-nefs el-emmare bis-sû. Bêje ev nefsa wî ye îzen me'netu mesele ne mesela weswesa şeytan e û Îzen erê. Xelelek di nefsa te de heye. En-nefs el-emmare bis-sû ew e me'netu ji nefsa te ye. Fa şeytan girêdayîne gorî hedîsê şeytan girêdayîne. Belê heta carna weke kirine nukte ino dibe yekî tiştek kir dibe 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 piştî xilas kir digo laneta Xwedê li şeytan berê. Digo şeytan hat go exê wallah eleqê min jî jê nîne go go min bi xwe bîra vî tiştî nedibir. Hinek tişt nadikin yanî şeytan jî bîr nebe. Teyba şeytan girêdayî ne kerem kin erullaha min enfusikum xeyra. Şanî Xwedê bikin. Ji deriyê rehmê di Remezanê de jî No Xwedê Teala deriyê tewbê vekiriye. Aniha deriyê tewbê û daîmen deriyê tewbê vekiriye. Inna Allaha yebsutu yedehu bil-leyl liyetûbe musî'un nehar ve yebsutu yedehu bin-nehar liyetûbe musî'ul leyl. Yanî daîmen destê Xwedê vekiriye ji ebdî wî ne re. Şev û roj dibakê te. Dibêje îza dexele Remedan dibe melaîketek heye Yexruc kulle yewm feyunadî ya baxiyel xeyrî eqbil we ya baxiyel şerrî edbir. Yanî kê ku xêrxwaz kerem kin. Weke dibe mecal mecala we ye. Mel'eb mel'eba we ye kerem kin. Û ya baxiyel şerrî edbir. Eqsir yanî dûr keve. Fe li vir Deriyê tewbê vekiriye. Xwedê Teala ev jî ji rehma wî ne ino ê ku meselen Remezan hat û ket medresa Remezanê de û îbadet û lezzet dît gerek nema vegerê li wî tiştê berê dikir. Ji rehma Xwedê Teala di Remezanê de ino tê de ucûr ne wek salê ne. Ucûr mudaaf in. Ucûr Ji wek an hema gotî illa sawm fe innehu lî we ena eczî bîhî. Yanî illa sawm yanî ew na tenê Xwedê Teala ji ber evê dî dibê ecrê we hedidandiye. Her yekê mesela ê filan tiştî bikê wilo jê re ê filan tiştî bikê illa weke em bêjin bi mefhûmê îro em bêjin mesela mukafeata wil qas ye û yek bêjê te xeyo şîk meftûh ji te re ye. Yanî vekiriye tu çi qasî dagirî dagirî erqam bixe esfara çêke. Fe fe ucûr tê de mudaaf in. Ev jî ji rehma Xwedê Teala ye bi îbad in. Ji rehma Îslamê di ew di Remezanê de yanî vekiriye deriyê iftar saim. Ino ê feqîr. Ê ku aniha me'dûbet Ramadan li gelek ciha heye. Yanî çê dikin di riya de, di şer'a de feqîra tênin serê ser difitirin. Ev jî hedîsa Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, Men fettara saîmen kane lehu mislu ecrî geyre ennehu la yunqisu min ecrî saîmî şey'a. Yanî qay ecrê wî na ji te re tê ev ê ku Ew fid. Feheta gotin ya Resûlullah leyse kulluna yecidu ma yufettiru saîma. Yanî em hemû bel feqîrî hebû berê xwarin kêm bû. Kêm bû. Fe gotin go go welew ala temra welew ala yanî şerbetî leben pişkek av bê. Elmuhim yanî tu bibê sebebê ino tiyekî bifetirênî. Me'el esef yanî aniha em jî li vir em dibêjin ew kesê têr. Yanî gelek cara wextê ezîma çêdikin Me'el-esef dibakine ê têr, ê ku ne mihtac, ê ku ew xwe duê xwe wê xwarinê di heyvê de niza çend cara dixwin. Bes nabakin ew ê feqîr, ew ê ku belkî di salê de wê xwarinê carekê nabînê. Fe ev na de'we ye ji vir ji wa kesê ku yanî de ezîma çêdikin, baş e iftar tu çêdikê tu herîsî ser iftar-i-saim, welakin bera ne bes têr. Xem nake ehlê te ye, cîranê te ye, Dostê te ye têr xem nakî ema feqîra jî ji bîr neke. Wellahî berî di sê roja em mezûm bûn li cihekî xwarina ku çêkiribûn yanî 5-6 xurfî hebûn hemî dagirtî bûn ji xelkê. Sanekî ji Xwedê bi tirsa û misilmanekî baş e. Yanî tiştê ku gurandibû yanî têra bi qay ê wir deh cara jî dikir. Yanî 50 însan heger hatibê ew 100 însan hatibê belkî têra 200 însanî dikir. Elmuhim pişt re rabûm min pirsî ji hinek ji nêzîk ji wan min got ew xwarin gelek bû we çi kir jê? Got wellahî piştî xelas bûn ê bi rojî çûn got ew xwarin li timam ehlê harê hate gerandin. Baş. Yanî li cîrana û li feqîra û mistehiqa. Baş e yanî. Eno mero xem nake te qencî kir. Tê welakin Feqîra ji bîr nekin. Feqîra jî hissata feqîra jî ji bîr nekin. Ev ji ji rehma îslamê ye. Belê. Ji rehma yanî ji rehmê ji deriyê rojiyê de zekat el fitr ew kefara ê ser însanê bi rojî însanê meselen bifitrê nikarê rojî bigirê ew ew sedeqat ew pere eno Xwedî Teala gotiye hesren hinek aniha dixwazin wilo Weke tu bê hîla bikin ew dixwazin wilo telaubê bi şer'ê bikin. Yanî yê bêje ez ê bidim kurê xwe, ez ê bidim nizanim çî xwe. Ma eno esnafê sadaqata Xwedê hedidandine. Sadaqat ê ê ferd wek zekat, zekata mal, wek zekatul fitr Ev çê nabê illeh ji musteheqîn e. Kî ne? Xwedê Teala di Quranê de heşt esnaf gotine, Innema sedeqatu lil fuqerai wel mesakîne wel amilîne aleyh wel muellefetî qulûbuhum we fil gharimîne we fî sebîlillah we ibnis sebîl. Yanî heşt esnaf gotine, gotiye ev ji vana re, feqîr e, miskîn e. Feqîr û miskîn yanî ferqa wana çi ye? Feqîr dibê me'dûm e, tişkî wî ne tune ye. Ema miskîn heye têra wî nanakî. Ji ber ayeta Quranê di Suret el-Kehf de dibê inneha kanet li mesakîne ya'melûne fil behr ser sefînê dibêje. Fe sefîna we hebû bes sê çar birayê hevdû bin têra we nedikir. Fe navê we kir mesakîn. Fe feqîr miskîn yanî feqîr tişkî wî na nîne me'dûm e. Mewridkî wî nîne ne muwezzif e ne îlâ axirî. Ê miskîn muwezif e, îro exlebê muwezif e îro miskîn in. Ille ku şolkî dî ji xwe re ji dervî şolê xwe bikê, dervî dewama xwe. Ji ber ku meaşî 50 6000 e, 100,000 têrayî nakê. Zarokî hene û mesarîf û tekalîf û li vir ev dewra tê zarokan e, li vir textorî ye, li vir îla axirî. Ev temam ji rehma îslamê ye. Û ji xeyrî wan e jî yanî ji xeyrî sedeqetil fitr wan e Sedeqatin dî yanî ana gelek hene ez zanim ticar ez nas dikim heyva Remezanê cerda xwe dikin. Temamen. Ji bo malê xwe cer dikin divê ji bo xatirê em sedeqatê xwe zekatê xwe em di rojiyê de bidin ji ber ku tê de ucûr mudaaf in. Herîs in ser wî tiştî. Heta ez belkî tişkî ji te re bêjim tu bibênî ecêmayî. Doh yekî ji min pirsî Digova elhemdulillah mûsim îsal baş e. Ku ez ku ez zekata mûsimê xwe ji niha ve ez bidim çilo ye? Ez di Remezanê de dixwazim bidim. Ji bo ujûr tê de mudaaf in. Me'nu ev insan zanê bi aqil e. Zanê ku belkî vî evî mûsimê nehasilêne. Belkî belak jê re were. Belkî bû simbil jî îlaxirî û la samhallah weke wê salê gelek şewat çêbû. Lê herîs e li ser sedeqat e. Dibê ez dixwazim. Ez ji niha ve ez zekata xwe bidim. Min gotiye de min got baş e tu dixwazê bidê. Meselen teqdîriyen tu diweqayê nê wilo çiqas qismekî jê bide ji bo xatirê di Remezanê de çê dibe yanî ca ez eno berî wextê zekatê tu bidê çê dibe. Yani mesela insanek tacir e û mustewdaatî hene û rasmalî ne heye. Taban divê sal biqulbê heta ku zekat ser bikeve. Tayib beriya sal biqulbê hino hino didê. Piço piço. Yani mesela li vir ve feqîrek hat 5000 danê de, li vir ve yek hat 10000 danê de, li vir hezar yek da yekî. El cem xwe disicilênê. Heta taliya salê cerda xwe kir meselen gola 100000 li zekat lê dikeve. Febîkûn meselen heftê 80000 dayê wê rabizê Kemilênê se hezarê dî wê bi kemilênê zekata xwe kamil derxê. Baş. Em ji guhdara re tînin bîrê ku hûn li bernameya Çirûskên Rojiyê guhdar dikin û hem jî temaşe dikin. Heger pirsên we hebin ji xwe di riya telefona erdê 429 101 hûn dikarin di riya telefonên kêr em dengê we bibîzin pirsên we hebin. Hem jî di riya WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 Çi di riya weşana zindî jî re îro ez di çiqasî ez dinerim ti kesî ti pirs nekirine. Em hêvî ku hûn di riya komêntekê re li ser weşana zindî ji me re rê bikin gi pirsên we hebin. Ji xwe înşallah wê seyda bersiva we jî bide. Em berê xwe bidin beşê yanî dawî ji xwe hêdî hêdî bernameya me jî ber bi dawî vî diçe teqrîben. Em hinek mînaka ji dilovaniyê ola Îslamê di heyva Remezanê de yan jî em bêjin di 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 warê dilovaniyê de di warê rehmetê de yanî بعض الأمثلة عن الرحمة في الإسلام. Belê. Yani gerek insan zanibe inhu tiştek di dunyayê de û di axretê de jî heta nabe illa bi rehma Xwedê Teala. Yani inhu necah bê, tewfîq bê hemû bi rehma Xwedê Teala ye. Yani insan nebêje we ma bîkum min ni'metin fe min Allah. Bi rehma Xwedê ye. Yani ne yek nebêje wela min filan tişt kir, ez giham filan mensibî, ez giham filan cahî, min sefqek ez rebihîm, min filan tişt kir, min filan încaz kir bi şetareta xwe. Gerek daîmen binesibênê ji Xwediyê tewfîqê re, Xwediyê necahê re, Allah Azze we Cel. We ma bîkum min ni'metin fe min Allah. Ji ber wilo yanî pêxember digot aleyhî selatu weselam, digot len yedxule ehedun el cennete bi amelîhî. Kes bi amelê xwe nakeve cennetê de. Got ya Resulullah hetta ente? Pêxemberê ummetê bû aleyhî selatu weselam û yanî hebîbê Xwedê bû. Çiqas amelê yî zêde bû. Dibêje pêxember selam kane yeqûmul leyle Yete'ebbedullah hetta tetefattara qedemeh. Dibê lingê wî diwerimîn hingî ji piya dima. Subhanallah. Fe fe wilo jî dibêje len yedxul got hetta ez jî ne bi rehma go go len yedxule ehedun el cennete bi amelî. Qîle wela ente ya Resulallah? Qale wela ena illa en yetegammedenî Allahu bi rahmetî. Em hemû mihtacî rehma Xwedê Teala ne. Ber kesek kes ber xwe bêminnet neke ji rehma Xwedê Teala. Weke ev hey vê ku berê wî dan cehnemê di hedîsê de me got. Yanî digot min digot ji rehma Xwedê ji wilo mestir e. Fe însan kullu ibnî Ademe xetta we xeyrul xettaîne ettewabûn. Însan guneha dike û weke dibê xetta e yanî mubalaxe fil xeta. Welakin Xwedê Teala dibêje, dibêje, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rahmetillah, la teqnetû min rahmetillah, innallaha yexfiruzzunûbe cemî'a, innehu huwel gafûrur rahîm. Fe yanî însan divê xwe bê hêvî û bê emel neke ji rehma Xwedê Teala. Daîmen welew Ez dibêje dibê ebdun muz dibê muznîbun ew muqesirun mu'terif muqesirun mu'terif xeyrun min abidin mustekbir. Belê. Yanî ebdek gunehkar e welakin yanî di nefsa xwe de diezibê. Dibê dibê çêtir e ji wî kesê ew ê abid e welakin xwe bi îbadeta xwe xwe dibîne. Belê rast. Li cem Xwedê Teala. Fe însan divê daîmen girêdayî bê bi rehma Xwedê. Mînak te got ser mesela yanî em bes e û em zanibin di hedîs di Îslamê de ne bes neqebîna însan e bi xwe bi xwe de. Yanî em dawa dibê rehmê lev bikin. Heta ser heywaneta. Ana meselen cemîyat hiqûq el heywan hene di xerb de. Belê. Beriya 1400 salî wextê ku hiqûq el însan li cem xerbê nebûn, Pêxember aleyh selam hiqûq el heywan muraet kir. Heta berî 50 salî ana xerb ya ku îro teteşeddeq bî hiqûq el însan berî heta berî 50 salî ser deriyê metaemê wana didanîbûn memnû duxûl el kîlab we sûd îla hada el metam. Ê reş û haşa kûçik çênabe derbasî vê metamê bibin. Hine xas ew bi ê spî bûn. Fe Pêxember aleyh selam beriya 1400 salî dibêje dexele reculun el cennete li kelbin seqah dibê zilamek hat sehraekê de çolekê de hat û haşa meyzan seg kûçikek zimanê hilkişa heye ji tîna dibê ew zilam ew jî tî bûbû dibê zilam ji xwe re gotiye xwellahî çilo bi me hatiye tîbûn wilo bi halê vî heywanî jî hatiye dibê paya bûye bîrê Berê digo çarox şekala wî na ji xwe kiriye, dibê dagirtiye av û anî bi devê kûçik vekiriye. Dibê şekerallahu lehu fe edxelehul cenne. Ji bo wî tiştî tenê. Û pêxember dibêje aleyh selatu weselam dibê dexelet imraetun innara fî hirretin hebesetha. Yanî kitikek kire xanîkî de dibê la at'ametha Wela tereketha te'kulu min xeşaşil ard. Yanî ji bi ew jî herê ji xwe re bigerê dive fe dibê fe dexelet nar. Me'nû dibêjin kanet teqûmul leyl we tesûmun nehar. Belê. Belê. Tiştek heye? Xwişka Rojîn pirsek ser WhatsApp rê kirî dibêje ez mêja terawîha şeş reka dikim gelo çê dibi yan na? Bersiv li cem Seydayê. Belê terawîh yanî eqelê wê na di rekaet in yanî caiz e yanî şeş Welakin wextê mezal ti şeşa dike bike heşt weke sunneta pêxember aleyh selatu weselam ew hinek yanî qewlek daîf di ulema de heye dibêje yanî ino bi xwe pêxember aleyh selam zêdeyî heşta nekirî ev qewl zeîf e qewlê qewîn ino 20 kirin. Kekê Mihemed Umer dipirse dibêje caiz e li ser tirbên ne misilmana em Fatîheyê bixwînin? Li ser tirbê ne misilman e çê nabê. Ji ber çi? Ji ber ku ew insan ew ê ku ti ser tirbayî bixwînê îhtîmal e bahweriya wî bi wê Fatihê nedihat. Yanî ew ne mu'min e bi wê bi wê Fatihê. Belê. Fe ne ne caiz e yanî ti Fatihê ew Quranê bixwînê ser xeyrî misilman e. Belê rast e. Em ê xeleka xwe bi dawî bikin ti spasiya Seyda dikin di dawiya vê xelekê di guhdarên delal rojane li benda me bin demjimêr 5 û 10 deq. Bi dema Qamişlo nêzî saetekê ev program hetanî heyva Remezanê tevdî digel duayekê bi cem Seyda em ê bi dawî bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salati ve etemut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sîfatê xwe kî, tu bi hurmeta Muhammedin el Mustafa hebîbê xwe kî, tu xezeba xwe ji me dûr bikî, rehma xwe li me bikî, Me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê eymen bikî. Li vê dinyayê xweşkatî û başî bidê me. Tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikî. Li ber mirinê eymana me qayîm bikî. Di heşrê de me fêhtkar nekî, li ber mîzênê me deyndar nekî. Di ser pirê ve me derbas bikî. Deriyê cehnemê li ber me bigirî, ê cinnetê li ber me vekî. Di Cennetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we selleme cihê me çêbike, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bike, dilê me geş û şahî bike, ji me û dê û bavê me, kuflet û ehl û dostê û cîranê me û çiqa kesê ehlê îmanê we sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî we ala alîhî we sahbîhî we sellem welhamdulillahî rabbil alemîn.